Ev çiya ne yên Alpên Swîsreyê û ne jî yên Hîmalaya ne. Ev der çiyayên asê yên Culemêrgê ne ku di çendîn çîrok û stranan de jî behsa wan hatiye kirin. Di demsala havînê de şaxewan berê xwe didin çiyayên bilind û asê yên wê navçeyê û her sal hejmareke zêde ya geştyarên navxwe û biyanî beşdarî wan çalakiyan dibin. Li van rêzeçiyayên Zagrosê tu caran befr xilas nabe û berfa îsal dikeve ser berfa par. Şeş çiyagerên ser bi Komela Werzişên Çiyayî ya Parêzgeha Colemêrgê berê xwe dane Çiyayê Simbi yê li navenda wê parêzgehê. Geştyarên ku hildikişin Çiyayê Simbi û Cîlo kêm caran dikarin bi şev li lûtkeyê wan çiyayan çadiran vedin. Çiyayê Simbi 3487 metran bilind e û ji lûtkeya wî çiyayê bilind bajêr weke gundekî biçûk xuya dike. Salane çend caran bi awayekî kom geştyar hildikişin Çiyayê Simbi û li bilindahiyê demeke xweş derbas dikin. Organîzatorên wan geştên çiyayî jî dibêjin, ew salane çend caran van çalakiyan rêk dixin da ku bala geştyaran ji bo wê navçeyê bikişînin. Li gorî zanyariyên ku ji aliyê Komeleya Werzişên Çiya yên wê parêzgehê ve hatine belavkirin, ji bajarên din ên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî her sal tîmên şaxewaniyê serdana bajarê Colemêrgê dikin û bi hev re berê xwe didin çiyayên bilind.